Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ji Hesekê li gel min e, du mîvanê me hene ser vê mijarê û Selah Henan lêkolîner e ji Neumünster ji Almanya li gel min e. Mihemed Serê Kaniyê ez pirsê ji te dest pê bikim. Niha li gora ku hûn dibînin pirraniya xelkê Serê Kaniyê em dibêjin derketine dervayî herêma Serê Kaniyê. Li ku derê bi cî bûne? Li ku derê mane? Li ku derê ne? Dema te û hemû temaşevanê Rûdawê jî baş be. Spas ji bo we ku derfet da min ji bo em hinekî behsa em bêjin guhertina demografî li bajarê Serêkanî û Rojavayê Kurdistanê bi cih bînin. Weke hûn tev de zanin piştî operasyona Kaniya Aştiyê ya 2019 pêk hatî xelkê Serêkanî êdî em dikarin bêjin 80% jî rêjeya herî zêde li bajarê Hesekê cî bûne. Ji xelkên bajarê Serêkanî bajarê Hesekê cî bûne ji ber ku Hesekê dûrî sînor e hinekî ji ber ku em tev de zanin dewleta Tirkiyê her tim gefên li ser sînor dixwe. Yek ji sedemê herî zêde ku xelkê Serêkanî pêrekê cî bûn ev bajarê Hesekê ye. Rêjeyekî pir mezin jî li Qamişlo jî hene li Amûdê hene em dikarin bêjin pirraniya xelkê Serêkaniyê li herêma yanî Kurd ez behsa Kurda dikim zêde li kantona Cizîrê belav bûne. Rêjeyekî kêm Ereb jî li aliyê Tebqa û Reqa jî hene û jî rêjeyekî gelê kêm gelekî kêm e. Lê wekî komîte û serjimariya dest me de xelkê Serêkanê herî zêde li Hesekê bi cî bûne ji ber ku di vî bajarê Hesekê de bi xwe du kampên koçberan hene ku li kampa Weşûkanî zêdetirî 16,000 koçber tê de bi cî bûne û li kampa Serêkaniyê jî ew jî zêdetirî 15,000 koçber ev tenê kesên ku li kampa de bijî bûn lê di nava bajêr bi xwe de jî nêzî 6000 xelkên me yê koçber di vî bajarê Hesekê de jî hene. Kak Salah li Efrînê meselen kesên ku piranî koçber bûne li ku derê bi cî bûne, li ku derê hatine bi cî kirin? Em behs dikin em dibêjin çûne dervayî herêma xwe, çûne ku derê? Spasiya te dikim mamoste Dilbixwîn. Bi rastî civaka me ya Efrînê penaber bûne çar beş. Beşê yekê li hundir Efrînê mane û hejmara wan jî wek gor vê raportê 25% heya 23% li hundir Efrînê mane, derdora 108, 132 hezar, 135 hezar di hundir Efrînê de mane. Beşê dudiyê li derdora Efrînê li deverên Şehba û gundê wê derdora 132 hezar kes li wir in. Ew jî teqrîben derdora 20% ji kesê penaber bûne ji Efrînê. Beşê sisiyê li dewletên derdora Sûriyê yanî li Tirkiyê û li Kurdistana Iraqê û li Urdunê û li derên din ew jî dora 130, 120 heya 150 hezar kes li wir mane. Beşê çarê ew jî beşê tevî mezin ji civaka Efrînê ji miletê Efrînê ê ku penaber bûne derketine dervayî welêt li Ewropa bi cih bûne ew jî derdora 35% ji civaka me ya Efrînî li dervayî. Îro civaka me ya Efrînî wek ez dibêm çar beş in lê beşê tevî mezin ji penabera li dervayî welêt in li Ewropa bi cih dibin. Mihemed Serêkanî çiqas Kurd mane li gor reqema li cem te? Kurd. Ana reqemeke reqemeke tekez em dikarin bibêjin di navbera 45 heta 50 ye. 50 malbat yan kes Mihemed? Malbat yan kes? Aha. Kes ne ne malbat. Kesin lê ez dixwazim kak Dilbixwîn vê jî bêje ew ew yanî di navbera 45 heta 50 kesî de jî piranî ixtiyar in yanî kesê bi temen mezin in yên ku di malê de bi cî bûne ji ber hûn dizanin jî kiryarên çekdaran wî bajarî hene yanî ciwan û keç û nikarin li wê dekê bi cî binin ew hejmara Kurdê li wir mane ew jî ya li ser erdê zeviyê xwe mane yan jî li ber deriyê xwe mane ji bo ku bikaribin hema herî kêm tiştê mayî biparêzin. Rêjeya Kurda yanî eger em bên û hevsengiyê di navbera Efrîn û Serêkanî de bikin li Serêkanî gelekî rêjeya kêm e. Baş e tiştekî din Serêkanî kî ne yên ku di malê Kurdan de hatine bicîkirin mesela Erebên ku derê ne? Eger Tirkmen bin Tirkmenên ku derê ne? Yanî me berê jî got Erebên li bajarê Serêkaniyê bi xwe jî em bêjin koçber bûne, Erebên li wê dekê bi cih bûne. Kak Dilbixwîn yanî me lêkolîn jî dest pê kiribû di 2022 de me lêkolînek raporekê xwe wekî komîte aşkere kiribû ku piranî Erebên li herêma em bibêjin Ğûta bûn û Erebên ku em bibêjin. Bi xwe ji bajarê Hesekê ne ji taxa Xwêran in. Yanî ev her du bajar em dikarin bijîn Xûta yên ku ji taxa Xwêran in tecî zû de tevlî nava artêşa azad bûn çûne bi Tirkiyeyê û piştî wê jî hatine li serê kaniyê bi cî bûne. Herî zêde evana li wê dekê bi cî kirine û li çar taxên Kurda yanî sê taxên Kurda yên sereke em dikarin bêjin ev erebê hewirdor ê Xûta û Xwêran Ehrar Xwêran wan li wê dekê bi cî bûne. Li taxa Ronahî ku jê re digotin taxa Xeraba ku piraniya wê Kurd bûn, taxa Zorava ku jê re digotin taxa Hewarna di heman demê de taxa Zeredeş ku 90% hemû Kurdên me li wê dekê Êzîdî jî bûn, li wê taxê jî piranî anha kesin em bêjin ji Xûta wê dekê hatine bicîkirine. Kek Salah, Ti Kurdên me yên Efrînê hene mesela car caran ji hinek cihên Ereban, jêderên Ereban dibîsim ku malên xwe, erdê xwe firotibine Erebên hawîrde? Kek Dilbixwîn gifirotan jî hebe ez bin pir kêmî jî û bin zorê û sitemkariyê. Yanî kesî bi dilxweşî erdê xwe û malê xwe nafirûşê. Ji ber ku me got jî 73%, 74 ji xelkê penaber bûne, 23% mane. Xelkê piraniya xelkê dervayê Efrînê ê ku milkê xwe erdê xwe jî bifirûşe ne li ser erdê. Bi rastî jî bi ku yanî bi rengekî ne dirust û ne qanûnî tên firotan û kirîn. Ê difirûşê jî ez bawer nakim Efrîniyekî yan Kurdekî ji Efrîniyê di vê demê de erdê xwe yan milkê xwe difirûşe. Baş e ew erdê ku meselen kêm tên firotin eger hinekan firotibin ji mecbûrî ji mihtacî yan jî di bin zorê de ew erdê ku hatine firotin li ser ereb wî erebî yan jî wî tirkmenî tê tapûkirin? Na, sicilatê tapûyê giş li dervayê Efrînê ne. Berî şer dest pê bike li Efrînê 2011 hemû sicilatê tapûyê erda û milkê Efrînê rakirin birin Şamê. Ew firotan û kirîn li ser rûpelo tenê di navbera î difirûşê û î dikirê. Lê tapûkirina wan û belgekirina wan ti cîhet resmî li Efrînê tune ye ku wan firotin û kirînê belge bike û bike tiştekî fermî. Kak Mihemed meselen berî vê Ehrar Şerqiyê bû çi bûn dihate plankirin ku ji Efrînê bibin li Serêkanî bi cî bikin. Ti grûpên çekdar yên nû hatine Serêkanî ji Efrînê? Ana herî zêde wekî agahî û wekî teked em dixwazin tiştê ku bêjin ji temaşevana re wekî tekez hatibe kirin. Herî dawî di meha Adarê de em bêjin ketîbeya ku em bêjin girêdayê Ehrar Şerqî derbasî serê kaniyê bûn. Ew ji xwe berê jî li wir de hebûn yanî hejmarek wan gelekî kêm bû. Lê herî zêde di meha Adarê de wekî em dikarin bêjin 19 hetanî em bêjin 25 kesan ji çekdarên vê grûpê derbasî serê kaniyê kirin. An ez dixwazim vê jî bêjim li serê kaniyê weke bajêr bi xwe her çendî di pir cara jî dibêjin em bêjin grûpên çekdar bi temamî hatine ji holê tune ne tenê gundewarê wê ne lê na grûpa herî zêde ku ana li wê deke em bêjin Ehrar Şerqî ye û Siltan Murad jî di vê bajarê Serêkanî de bi cih bûne yanî. Qet kesekî Serêkanî xelkê Serêkanî hinekan hewl dane vegerin? Rast e hene. Hene me gelek kesê ku em bêjin ev Kurd in ku li wê dekê mane rastî gav gav dema ku rê bi dest wan dikeve ji ber riya hatina serê kanî ber bi herêmên rêveberiya xweser jî ew jî gelek zor û zehmetî heye kak Dilbixwîn yanî mesele di orta Hesekê û serê kanî de belkî bi giştî saetek tune lê ji bo ku îro yek kesekî ji serê kanî bê Hesekê yan jî herêmên rêveberiya xweser Weke ku tu ji Rojava tu biçî Şamê yanî pir rê astengî hene. Kesên ku ji wê rekê tên me xwe gihandine wan e. Yê ku sedemê tên ji bi sedemê nexweşî ne ez dixwazim vê jî diyar bikim. Him nexweşî him jî kêmet kêm kêm xizmeta ku li wê rekê heye û pevçûnên çekdaran li wê rekê car carna rû didin. Tên em wan jî dibînin rewşa bajêr li wan pirs dikin. Dibêjin her kes li wê rekê serwer e. Yanî ti zagonek ti tiştek vî bajarî tune ye ku em bibêjin yekî mafê te bixwe cîhetek lê vegerek hebe ku tu lê biçî lê girî bikî. Yanî bajarekî her kes dibêje ez li vê rekê serwer im yanî. Kak Selah li Efrînê malbat bi zorê ji mal têne derxistin. Yan jî mesela hinek malbat hene der koçber bûne çûne derve ereb in tirkmen in çekdar in çûne di mala wan de asê bûne lê kesên ku di mala xwe de be bi zorê ji mal têne derxistin li Efrînê. Niha piraniya kesê ku ji rewşê dawî de kesê di mala xwe de kes yani hindik derdixin. Lê hin hene zorê didin wan mesela di malekê de çar pênc ode bin kes yek tenê xwe mabê. Dikin bin zorê dibê gerek malbateke ereb yan malbateke tirkman bi te re beşdarî vê malê bibe ji ber ku mal fereyê li te. Lê kesê ku ji Efrînîya vedigerin hundir Efrînê bi zehmetî û bi meha û bi sala li bendê vegerê mala wan e û berî demekê jî wew serpêhatiye ev qadiya Newroz Hiso belkî me 20 jî ew qadî biryara standibû ku kesê dixwaze vegerê mala xwe dibe ew hin penoberê di hundir mala wê de derkeve lê te dî çi gengeşî û çi protesto dijî vê qadiyê derket û teqrîben jî tehdîdê bi kuştinê jê re şandin ge eger cardin biryarê ge kesê penober ji hundir malê Efrîniya derxin û ew kesê ku dixwaze vegerê mala xwe gerek vegerê. Halê wê niha çi ye te qet tu agadarî ji ber ku me gelekî hewl da em bizanibin bi rastî ji ber ku çekdaran, grûpên çekdar, malbatên wan xelkê êriş kirin, tehdîd kirin û tohmet avêtine ser. Niha tu agadarî rewşa wê hakima Kurd Newrozî? Na ew bi rastî jî ne li ber çav e, xwe didê alî û dextek jî ji çekdara jî û ji miletê ereban jî wek yanî kirine bin zehmetiyek mezin ez bawer dikim nexuyaye û xwe didê alî tirsek mezin li ser ciyana wê heye. Tiştekî din ez dixwazim bipirsim ser mesela Efrînê em girîngiyê didinê. Meselen malbatek vegere mala xwe. Ereb tê de ye di mala wê de. Tirkmen e. Derdikevin malê teslîm dikin? Na, ne bi hesanî. Kêm. Derê dibe her veger berî ewek lîkolînek li ser wê kesî vegerî çê dikin. Girêdanek wî hebe gi tune bî jê re girêdanekê ava dikin bi zorê û dikeve îcraat. Derin mehkemê, biryarê ji mehkemê dibin. Tên gor wê fasîlî, wê leşke, wê kesên çekdar Li wî gundî ya wê biryara wê mehkemê ya bi ci tînê ya bi ci nînê. Yanê ji her demek dirêj derbas dibe heya kanibe malbatek vegere mala xwe. Yanî bi zorê veger heye. Hin hene şeş mah, hin hene heft mah, hin hene heşt mah li bendê mala wan teslîmê wan bikin. Lê bi zehmetîk mezin ew kesê di hundir mala wan de bi hicetekê digirin dibê ka malekê ji me re bibînin em ê derkevin. Hin kes li ser hesabê xwe mala ji wan re dibînin ji mala wan derdikevin ew vedigerin mala xwe. Lê ne bi hesanî û ne bi wê qûloybûnê ji mala mal teslîmî malbatê di Efrînî ya dikin. Li Serê Kanê rewş çawa ye Kek Mihemed? Eger malek vegere, aîleyek, malbatek vegere, malê teslîm dikin, radest dikin? Ane heger ew mal ku di destê grûpên çekdar de be zor e ku vegere. Her çendî ku serî li meclisa eskerî jî didin li gorî em agahdar in jî eger grûpê çekdar tê de bin zor û zehmet e ku derkevin bi bahaneyên ku ev ciyê me ye em dikarin we derbasî maleke din ê bikin ji bîrî ku malê wanî resen. Lê heger em dikarin bibêjin malbateke ku Ew jî der bi der bûne, koçber bûne, ji herêmên Idlibê dibin, ev deverên tevayî şer çêbûne. Di riya dadgeha ku li wê dekê çêbûye, serî li wê dadgehê didin. Li wan vedigerînin lê ew jî rastî jî gelekî bi rê û zor û zehmet e. Yanî heger kesekî dibe ku di nava şeş meha xwe bide ber heta ku bikaribe li mala xwe vegere yanî. Gelekî spas. Mala we her duyan ava be. Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Hesekê û Selah Henan lêkolînerê Kurdê Efrînê ji Neumünster ji Almanya. Spasiya te dikim kek Dilbixwîn.